Girjî û rêprêbûna Îranê û Erebistana Siûdî piştî li sêdaredana bi komel ya 47 kesan û ji wana oldarê Şîe Nimr Nimr xurttir dibitin û eve mezintirîn li sêdaredana bi komel e her ji sala 1980 ji layê Erebistana Siûdî ve bête pêkînan. Li Washington peyvdarê Wezareta Derve ya Amerîka huşdarî li ser xeteriya berfirehbûna girjiya tîreyî da. The United States is concerned about rising tensions in the Middle East. Welatên Yekgirtiyên Amerîka nîgeran e li ser girjiya Rojhilata Navîn piştî li sêdaredanên vê dawiyê li Erebistana Siûdî û hêrişa bi ser Balwêzxana Siûdî li Tehranê. John Kirby her wesa got Amerîka karî diger rêberên herêmê dikit da bi hev re berdewamiyê bidine çareserkirina aloziyên Rojhilata Navîn bi taybet li Sûriye û Iraqê. Sêdaredana oldarê Şîe Nimr Nimr kardaneka tund ji layê xelkê Îranê ve hebû û hêriş kirine ser Balyozxana Erebistana Siûdî li Tehran. Hevalbendên Îranê li Iraqê û Behrênê û çendîn welatên dî xwenîşandanên mezin pêk înan û reftara Erebistana Siûdî şermizar kirin. Li demê hevalbendên Erebistana Siûdî, Kuwêt, Behrên û Sûdan û çendîn welatên dî wekû hevsûzî digel biryara Erebistana Siûdî bi helweşandina têkiliyên diplomasî peywendiyên xwe digel Tehran kêm yan bi yekcarî helweşandin. Tawanbarkirin li daxuyaniyên tundên her du aliyan berdewam e. Peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê bi tundî rexne li siyaseta Riyad girt û bi têkdana rewşa Rojhilata Navîn xitabar kir. Erebistana Siûdî bi berdewam girjî û hevçûn li herêmê dirust kirîne û hewla çareserkirina pirsên xwe yên navxweyî bi têkdana rewşa deverê dike. Lê bersiva Erebistana Siûdî li ser zarê Wezîrê Derve nermtir nebû. The Iranians and their allies have been. Îran û hevalbendên wê hana terorîzmê didin û xelkê rêk dixin çek û teqemeniyan berhev diket û Nimr êk ji wan bû. Wezîrê Derve yê Erebistana Siûdî Nimr Nimr û Usame Bin Laden bi heman çav dibînitin. Rêprêbûna Îranê û Erebistana Siûdî tirsek peyda kiriye ku wê bandorê li ser danûstandinên aştiyê yê Yemen û Sûriye biket. Balyozê Erebistana Siûdî li Netewên Yekgirtî dibêjitin aloziya digel Îranê karîgeriyê li ser amadebûna Erebistana Siûdî li kombûna çareserkirina şerê navxweyî Sûriye naket. Lê karbidestên Netewên Yekgirtî nerehetî û nîgeraniya xwe naveşêrin. Nûnerê taybetî yê Netewên Yekbûyî li demê seredana xwe wê helsangandina pêşveçûnên vê dawiyê yên Erebistana Siûdî û Îranê biket û dê hewl bidet ev rewşa bandora xerab ser pirsa Sûriyê neket. Biryare nûnerê Netewên Yekgirtî Staffan de Mistura seredana Erebistana Siûdî û Îranê biket û wê hewl bidet girjî di navbera her du welatan bandorê li ser pêvajoya aştiyê li Sûriye neket. Lê li gor daxuyaniyên şarezayên siyasî bandora van her du welatan li ser danûstandinên aştiyê wê bi qebara destêwerdana her du aliyan di Sûriye de bit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.